Belê birêz Saleh weke em dizanin dewleta Tirk her tim binpêkirina derheqê gelê herêmê de pêk tîne, ji sivîlan, zarokan, ciwanan, kesên bê temen mezin, jinan hedef dikire. Li seranserî sînor em bêjin îdenê gel tê hedefgirtin û şehîd çêdibin, birîndar çêdibin. Ji bo vê yekê Em dixwazin dengê we jî bigirin, her wiha nêrîna we di vî alî de, armanca dewleta Tirk ji van binpêkirina çi ye gelo? Belê, berê jî gelek caran me anîbû ziman meseleyê dewletê Tirk, yanî tiştê ku li vî halî dibîne, li vî halî sînor yan jî di bakur û rojhilatê Sûriyê de dibîne, gişkên ji xwe re dijmin dibe û vaya lazim e tune bibin. A tunebûnê xwe yan bi kuştinê, bi qirkirinê yan jî bi tehcîrkirinê bira derkevin. Û planê xwe ne ji niha de bû, ji berê de yanî berî 2010an de jî plan kiribû heta niha jî dimeşîne. Îcar va êrîşana jî parçak ji wê ne. Niha ez di vir de taybet bêjim piştî çakûçê gelan bi ser ket. Em me dît çiqas êrîşê xwe dijwartir kir. Ji xwe bere yanî Tiştê hana ku plan kirî yanî ku dixewine niha li pêş çavan dixewine ku vana gişkî bi hev re bibana. Yanî ku li Hesekê bi ser ketana wê çaxê wezîrê Wanê ê şer Xulusî Akar ew jî li ser sînor bû. Hatibû li ser sînor bû li bendê encamê bû ku li vê dere li Hesekê bi ser kevin ku gavê duyemîn bikin. Yanî bi hev re bikin. Îcar wexta ku li vê dere bi bin ketin dî ku ew nebû dev jê bera da. Vegeriyana plana xwe bere ku çawa êrîş bikin, çawa ew bikin we dî jî hîn 24 saet ser re derbas nebûbûn. Ji Efrînê de dana ber topan û balafiran hetanî Mamûrê gişkî kirine yek. Armanc jî tinekirinê gel e. Yan bimire yan birive. Ji herdên yek e. Boya jî heta nayîn dev jê bera nedaye. Û niha piştî şikestinê ê DAIŞ'ê vê derê. Yanî DAIŞ jî tu dikê wiha bikî. DAIŞ ne Rêxistineke bi ser xwe, emrî xwe jî ne di dest xwe de ye, ne bi serî xwe ye. Wek beşek ji artêşê tirkan e. Îcar niha DAIŞ dike çawa bike, tirk dike çawa bikin ew gişkî bi heva girêdayê. Divê em amade bin her demê. Ji ber hîn heta niha ne çareseriyek bûye ne jî tirk ji ewê xwe daketine, ji xwestekê xwe daketine. Îcar divê em amade bin wek gel. Temam ew dixwaze em ji gundê xwe derkevin. Em ê bîtir bi gundê xwe ve bêne girêdana. Dixwaze em ji bajarê xwe derkevin. Em ê hîn bîtir bêne girêdana. Dixwaze êrîşî me bike. Em lazim e hêzên xwe parastinê û rê û rêbazê xwe parastinê jî hîn xurttir bikin, qewîn bikin. Ji bo ku armancê dijmin hebe ji me tê xwestin. Qeredaşî serçeteyê DAIŞ'ê di himêza Erdogan de hate kuştin. Yanî em bêjin bargehekî leşkerî ya Tirkiyeyê belkî du kîlometre dûrî sînor tune bû Qeredaşî li wir dihat himêzkirin li wir hat kuştin. Belê 200 metro bibûrîn. Ev ya çi nameyê dide? Çi wateyê dide cîhanê? Wê îspat dike ji te nema got yanî DAIŞ beşek ji artêşê Tirk. Yanî ku niha ne wargehê Tirkan e li Beşîqa bê li Iraqê DAIŞ jî vê bandorê xwe kêm bibe. Ku ne li vê derê bê û li ser sînor bê û ne va dagirkerê li serî Kanî û Til Ebyad bê vê li vê derê jî kêm bibe. Îcar ku Tirk li kê derê ne DAIŞ jî li der dorê wan e. Dixwaze wan bi kar tîne, dixwaze artêşê xwe bi kar tîne. Warqas û wargehê xwe li Başûrê Kurdistanê ne DAIŞ li gî derê ye. Îcar î ku dixwaze rastî DAIŞ kêm bike yan tune bike berî gişkî lazim e li Tirkiyê bifikire, Tirkiyê çawa bisekîne. Belê, gelekî spas ji bo te. Ser çavan. Spas.